21 شهید ji pêşmergeyên Rojava di sînorê Herêma Kurdistanê de jiyana xwe ji dest dane di şerê li dijî rêxistina Daeş û ew e navnîşana Newroza 21 Avdarê ye cejna Netewiya Kurdî. Lewma pêşmergeyên Rojava ti cudahiyê navbera Rojava û Başûr de nabînin. Goberevaniyê di ber wê xakê de bikin. Lê piştî bûyerên li Kobanê û Hesekê de qewmîn û ziyanên gihişt welatiyên Kurd, pêşmergeyên Rojava dibêjin di mijara siyasî de çi dibe bera bibe, lêberevaniya xak û milletê Kurd li Sûriyê nabe li hêviya lihevkirina layanên siyasî be û doza vegerê dikin. Em bihêvîn ew tişê me vê de em serketin em Rojava jî em herin nifsayî şerî bikin. Em bihêvîne ji partiya bihêvîne ji her kesî besêviyan mezin Serok Mesûd gibiryareke ji bidimek em dakevin Rojava em dîfa ehlê xwe bikin. îro ro em dibînin rewşa Hesekê di wedekî gelekî nexweş derbas dibe. Em bihêvî dikin ku Cenabê Serok bi wextekî zû û nedereng wan pêşmerga daxe. Ji hêzek erib çêtir ku anil erda Rojava şer dike. Kurdistan arama ne mehtêcî me ya. Welhamdülillah em dîsa amadane li her çar partiyê Kurdistanê em amadane şerê xwe bikin. Yani Cenabê Serok bêje li kîja parçî be em amadane li her çar partiyê Kurdistanê em amadane şerê xwe bikin. Bes îro محتاج Rojava mehtêcî her kesekî biçek û rajê alîkariya Rojava ke. Xênis û Bonslava û Fîşxabûr sê focên serekene ji pêşmergeyên Rojava re û çi kesê tevlî pêşmergeyan dibe li va her sî focan têne perwerdekirin. Di pişre li eniyên şer têne belavkirin. Bi taybet li eniya bendava Musilê gocihê herî mezin e dibin kontrola wa de. Heman demê de di gelek eniyên dinî şer de beşdarin mîna şingal û zimar û tilafer got di şerê rizgarkirina tilafer de 5 kesan jiyana xwe ji dest da. قوات التحالف جي اليكاريا بيشمرقا بشكل عام كاين نه بيشمرقي روجافا جي بس ام بيشمرقي روجافا اعتمادها ما بدلي ما بخرت قربانا ملطي ما يجي بس ام اليكاريا ملطي خو جيبكن ايرو ام محمد الفارس وجماعتي جيش الحر بهتر كولاني خو ناسكن وام تشيتر زانن دفاع بر اخام ملتي خذا بكن دايكي مو بافي مو براي محمل ورن غازي لما دكن ام هيفيك دكن احزاب ما كردي بس كرسي بس كرسي Hejmara pêşmergeyên Rojava tanha eşkere nebûye, lê li gorî hin jêderan nêzî 10,000 pêşmergeyên Rojava hene. Piştî gurbûna êrişên çekdarên Daeş li ser herêmên Kurdî li Sûrî, daxwaza pêşmergeyên Rojava govegerên berevaniyê di ber xaka Kurdî li Sûriyê de bikin. Bi taybet piştî biryara xwegirtina pêşmergeyên Rojava ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûrî. Ji bo Oriyet News, Rod İbrahim, Kampadomiz.